Ramazane, Ramazane, emel têdane erzane, tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Bi navê Xwedayê mezinê dilovan, xwişk û birayên hêja, dostên ezîz, silavê Xwedê li we, hêvîdar im ku hûn di xêr û xweşiyê de bin. Xwedê Teala rojiya we, taetê we, limêjê we qebûl bike înşeallah. Di rojên çû de me behsa çima em rojî digirin û qîmet û fed û giringbûna meha Remezana pîroz. Li gorî soza me jî axiftina me li ser şert û riknê rojî girtinê ne. Û ji bo xatirê ku dem ji me xilas nebe, axiftina me di xeleka îro de wê bi tenê li ser şert û riknê rojî girtinê bin înşeallah. Ji adetê fuqaha ye demê ku behsa meselên fiqhê dikin, ku wan mesela teqsîm dikin, bal şert, rikin, her tiştî ji bo xatirê ku tertîbe wana bikin. Ji ber vê yekê wextê ku behsa her îbadetek ji îbadata dikin, çi rojîgirtin bê, limêj bê, hec bê, zikat bê, behsa şertê wê dikin û behsa riknê wê dikin û heta di şurûta de jî behsa şertê siheta wê îbadetê dikin û şertê ku ew îbadet jî li ser mirov wacib bê. Û ji bo xatirê ku ez vê axiftinê ji we re kurt bikim û ez we nexime wê nîqaşa ku di kitêbê me yê fiqhê de jî ku serê mirov têşênê, bi kurtayî ez karim ji we re bêjim ku ti ferq nabeyna şert û rikin di heqîqeta xwe de nîne ku her du jî pîwîst in ji bo xatirê ku ew îbadet bê qebûlkirin. Yanî limêj, rojî î'tîbar nabê limêj, limêj, rojî, rojî îlle bi hebûna ruknê wê na û bi hebûna şertê wê na jî. Ji ber ku rikn û şert her du bi hev re î'tîbar dikin ku ew îbadeta hana îbadetekî dirist e. Lê ji hevdu cuda dibin demê ku em nas bikin ku rikn î'tîbar dibê ciz'ekî esasî ji hindir wê îbadetê. Wekî nimûne, sicûd, rikû, xwendina Fatihê, ku riknin ji erkanê limêjê, limêj bê wana betal e, beynema şert, î'tîbar dibe ji dervê îbadetê wekî desmêj û taharet ji bo xatirê limêjê. Wek ji ber vê yekê ulemaê me carê di metnê xwe de digotin, digo, Eş-şertu an mahiyetin qed xerace we-ruknu cuz'uha biha qed welece lakin kilahuma iza men adema in'ademet mahiyetu ma beynihima. Eş-şertu an mahiyetin qed xerace, Şert ew tiştê ku ji dervê îbadetê ye wekî desmêj û tahret ji limêjê re, we-ruknu cuz'uha biha qed welece, Rikn jî ewa ku di hindir wê ciz'eke ji îbadetê wekî sucûd, wekî xwendina Fatîhê di limêjê de, lakin kîlahuma îza men edeme, lê her du jî şert û rikn eger winda bûn, in'edemet mahiyyetu ma beynihima, ew limêj î'tîbar nabê rast û bi wî rengî jî em karin qiyas bikin li ser hemû îbadatên ku hene, rojî girtin bê, zikat bê yan jî hec bê. Şertên rojîgirtinê. Şertê rojîgirtinê li cem hemû mezahibê me yê fiqhî teqrîben yek in. Lê ew ferqê dixinê de ew wextê ku tertîba wa dikin û teqsîma wa dikin ku ka ew şertê sihetê çi ne û şertê wucûbê çi ne. Û ji bo xatirê ku ez ji we re îxtîsar bikim ez ê hemûka tevlî hev bikim û ez ê wan şerta ji we re bidime diyarkirin. Şertê yekem Îslam e. Musulmantî esasek e ji bo xatirê ku ji mirov bê xwestin ku rojî bigirê. Eger mirov ne musulman bê jê nayê xwestin ku rojî bigirê. Ji ber vê yekê jî eger însanekî ne musulman bê û musulman bibê, piştî ku musulman dibê jê nayê xwestin ku wan rojiyên ku li ser wî re derbas bûn û ne musulman ku wana qeda bikê. Ji ber vê yekê ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Qul lillezîne keferû î yentehû yexfir lehum ma qed selef, Hemû tiştên ku çû berî niha Xwedê Teala hemikî dê efû kirin. Dêmek şertê yekem ji şertê ku rojî girtin li ser însan bê ferzkirin ku ew însan divê misilman bê. Şertê duwem ku em jê re dibêjin teklîf. Teklîf jî di esasê xwe hene, di bingehê xwe hene. Bingehê yekem ku ew însan balix bê, bingehê duwem ku ew însanê ha jî aqil bê. Meqseda me jê balixbûnê ku ew însan ne zarok bê. Fe ew însanê ku zarok bê, negihabê merhela bilûxê, çi bilûxa ku însan nas dike bi elamatê ku di kura de çêdibin yan elamatê ku di keça de çêdibin, yan jî eger ew elamat winda bin em bi sala bilûxê nas dikin. Fe zarok jê nayê xwestin ku rojî bigirê wek wacib, lê em wî fêr dikin ji bo xatirê tewîdbûnê lê ne bi rengê ku jê tê xwestin ku wacib e. Bi wî rengî jî Kesên ku balix bê lê Xwedê Teala ew aqilê, hediye, diyariya ku daye însana ku jê standibê. Ew jî jê nayê xwestin ku rojî bigirê, şertê rojîgirtinê ê duwem ku em dibêjin teklîf. Teklîf ew e ku di riknê xwe hene yek jê ku balix bê, ê duwem jî ku aqil bê. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhîsselatu weselam Di hedîsa sehîh de dibêjê, rîwayeta ku Îmamê Elî, Xwedê Teala jê razî dibe ku dibêjê, Rufi'el qelemu an thelath, Ew melaîketê ku li ser milê tey çepê ne li ser milê tey rastê ne, ê ku xêra û guneha dinîvisênin, dibê ew melaîket qelemê xwe nanîvisênin li ser sê kesa, Anî naîmî heta yesteyqiz, Ew kesê ku razayî ye heta ku şiyar bibe, ji ber ku kesê ku razayî ye ew însanê hana çûwe dinyakê dî. Wa an sebiyî heta yeblug û ji zarok heta ku bikevê merhela bulûxê de. Heta ku ew zarok nebû kevê merhela bulûxê de îtîbar dibê zarok. Kengî kete merhela bulûxê de dikevê merhela mezinbûnê de çi jin bê çi mêr bê. Yê sisî ye wa anil mecnûnî heta ye'qil û ew kesê dîn bê ew heta ku aqilî wî werê serî wî na. Ji ber vê yekê di qaîdekî me şer'î de ulemaê me dibêjin, Îza axezallahu ma weheb esqeta ma ewceb, eger Xwedê Teala ew hediya xwe stand, hediye bi me'na ew aqilê ku daye însana, eger Xwedê Teala ew hediya xwe stand, esqeta ma ewceb, ew tekalîfê ku li ser însan jî ferz kirine, ew tekalîf jî namênin ji ber ku aqil nema. Şertê siyem ku em jê re dibêjin qudret yan jî îmkanê însanî tunduristî hebin li ser rojî girtinê. Ew kesên ku nesax in, ew kesên ku yanî nexweş in, Xwedê Teala ji van kesan rehmeta xwe naxwazê ku li ser wana ferd bike rojî girtinê. Çawa ayeta Qur'ana pîroz didê diyarkirin, Wema ce'ele eleykum fi'd-dîni min herac, Xwedê Teala nexwestiye di dîn de zehmetiyê ji we re çêkê. Yan jî di ayeta dî de Xwedê Teala dibêjê, Yurîdullahu bikumul yusra wela yurîdu bikumul usra, Xwedê Teala hesaniyê ji we re dixwazê ne zehmetiyê ji we re dixwazê. Fe ew kesên ku nesax in, nesaxiyên ku rojîgirtin te'dê pêl însan dikê. Yan jî ew kesên ku rojîgirtin nesaxiya wêna berdewamî dikê, dereng dikê şefaa wêna, ew kesê hana Xwedê Teala îzin dayê de ku rojiyê negirê, piştre karê rojî bigirê. Lê eger nesaxîkê sivik bê, wekî serêşekê bê, wekî bersîvekê bê, wekî şewbekê bê, ev însanê hana î'tîbar dibê weke însanekî rast, wek însanekî sehîh, wek însanekî ku siheta wî û tunduristiya wî na temam e, jê tê xwestin ku rojî bigirê. Lê eger ew însanê hana nexweşiya wî na nexweşîkî zehmet e, feşheqî wî însanî ye di meha Remezana pîroz de rojî negirê, biftirê û piştî Remezanê wextê ku sax bibê, saxlem bibê, rojiya xwe qeda bikê. Çawa ayeta Qur'ana pîroz didê diyarkirin, Wemen kane merîdan ew ala seferin fe'idetun min eyyamin uxer. Ew kesên ku li ser seferan e yan ew kesên ku nesax in piştî Remezanê dikarin rojiya xwe qeda bikin. Lê ew kesê ku nesaxiya wî na berdewam e, ew însanê hana diftirê û yekser jî kefareta xwe didê. Kefaret jî ew e ku ayeta Qur'ana pîroz daye diyarkirin, We'alellezîne yutîqûnehu Fidyetu ta'amu miskîn. Ew nesaxên ku nexweşiya wan e nexweşîkî berdewam e û newrojîgirtin pê zehmetiyê ji wan re çêdikin, ew kes yekser îftar dikin û her cih de serê rojê heqê xwarina feqîrekî didin. Xwarina feqîrekî jî hûn dikarin teqdîr bikin li gorî her yekî û îmkanatî wî naye. Şertê çara ku em dibêjin ku ew însanî ha ne ne musafir bê. Ew însanî ha ne muqîm bê, li mala xwe bê. Ji ber ku kesê ku musafir bê, Xwedê Teala rojî girtin li ser kesê musafir ferz nekiriye. Çawa ayeta Qur'ana pîroz ewa ku berî niha jî me anî ziman, Femen kane minkum merîdan ew ala seferin fe'iddetun min eyyamin uxer. Ew kesên ku nesax in û ew kesên ku li ser seferê ne, îftar dikin û piştre rojiya. rojiya xwe piştî Remezanê di rojnedî de qeda dikin. Şertê pênca ku bi taybet e ji jina re, em nizanim bêjim çi di yanî lafzê ku bi kar bênim ku em bê gotina tahir bê gotinekî ne xweş e ji ber ku mana eksê wê ku ew jin necis e lê ew gotin ne dirist e. Ez karim bêjim ku ne dibê li mêjiya de bê yanî ew xwîna ku heyvane li serê jinê re tê yan jî xwîna ku piştî wîladetê bê. Ew min jê re dibêjin bêlimêjî yek şertê ku rojî girtinê taybet e bi jina ku ew jin ne di wextê wan bêlimêjiya de bê. Riknê rojî girtinê. Riknê ewil ku em jê re dibêjin niyet. Niyet yek ji wan karê dil e. Ewa ku di dil de tê kirin ku subet rojî digirê. Ewa ku di dil de însan nêta xwe li tiştekî li karekî tênê. Ew jî wek hedîsa Pêxember eleyhi selatû weselam ku Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji Hezretê Omer kurê Xettab Xwedê Teala jê razî dibe ku Pêxember eleyhi selatû weselam gotiye, Înnemel e'malû binnîyat, hemi karê we bi nêtan e, ferqa nabeyna îbadata de û nabeyna karê me yê rojane de ew nêta ku dikeve dilê însan de, Wextê ku însan nêta xwe li wê karî anî, dibê îbadet xalis bo xwe cihê Xwedê Teala û demê ku nêt lê neanî, ew însanê ha dibê adet. Ji ber vê yekê jî nêt cihê wê na dil e, ne bi ziman e. Ewa bi ziman xîlafê sunneta Pêxember eleyhi selatû weselam, ulemaê me carê ji xelkê re digotin digo yanî hûn dikarin bi ziman nêta xwe lê bênin ji bo xatirê alîkariya dil bikê. Lê nayê wê menê ku ev vêce berdewam bê yan jî gelek cara Însan dikeve merhela wiswasê de. Ji ber vê yekê gelekî serê xwe bi mesela ziman neêşêne, ew mesela ku di dilê te de çêdibê ha ew tenê kafî ye ew jî bi xwe nêt e. Yanî êvarî wextê ku di dilê xwe de xatirek derbas dibê sibe ku tu bi rojî ji rojiya Remezana pîroz re ew îtîbar dibê nêt yan jî eger êvarî tu rabûyî ku tu sihûrê bigirê ew rabûna te ji xwarina sihûrê re Î'tîbar dibê nêt. Di eynê weqt de nêt î'tîbar dibê rikn li cem mezhebê Şafiî û li cem mezhebê Malikî. Lê mezhebê Henbelî nêtê dixê di nav wan şertê ku berî niha me behs kirin. Nêt dixê nav şerta de naxê nav rikna de. Lê mezhebê me Şafiî û mezhebê me Malikî nêtê î'tîbar dikin rikn ji erkanê rojîgirtinê. Lê mezhebê Henefî ji xwe dibêje nêt ji esasê xwe ve ne lazim e, ne wek şert ne wek rikn. Mezhebê Henefî îtîrafê bi nêtê yekcarî nake. Mezhebê Malikî û mezhebê Şafiî û mezhebê Henbelî dibêje gerek nêt lazim bê ji ber ku hedîsa sehîh ewa ku diya me Hefsa ku rîwayet kiriye ji Pêxember eleyhisselatu weselam ku dibêje Men lem yubeyyit-s-siyame minel-leyli fela siyame leh Ew kesê ku nêta xwe bi şev li rojîgirtinê neyênê, ew kesê hana rojî jê re nîne. Lê ulemaê me ev her sê mezahibê hana, Şafiî, Malikî, Henbelî, dîse jî ketine xîlafê de di mena vê hedîsa ha de. Ka gelo ev hedîsa hana bo rojîgirtina Remezanê tenê ye, yanî rojîgirtina ferz tenê ye, yan jî ji bo ferz û sunnetê ye, yan ji bo sunnet tenê ye? Mezhebê. Malikî îtîbar dike ku rojîgirtin divê bi nêt bê, çi ew nêt rojîgirtina ferz bê, çi rojîgirtina sunnet bê. Ji ber ku Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Kesê ku nêtê bi şev lê neyênê, ew rojîgirtin jê re nîne û Pêxember eleyhî selatû weselam nedaye diyarkirin ka ew rojîgirtin ya ferz e ya Remezanê ye yan jî ya sunnetê ye. Mezhebê Şafiî û mezhebê Henbelî dibêjin na, ev di rojîgirtina wacib de ye yanî ya di meha Remezana pîroz de ye. Ji ber ku rojîgirtina sunnet hinek tesahul tê de heye. Ji ber ku hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam ku Îmamê Muslîm rîwayet dike ji diya me Aîşe, Xwedê Teala jê razî bê ku dibêjê, Pêxember eleyhî selatû weselam carekê derbas bûwe malê, sual kiriye, xwarin dev we heye? Min gotiye nîne ya Resûlê Xwedê, gotiye dêmek ez birojî me. Ulema di vir de dine diyarkirin ku Pêxember eleyhî selatû weselam di sunnetê de bû, di rojîgirtina sunnet de bû, nêta xwe berî limêja fecrê jî lê neaniye, ev nêta xwe piştî limêja. Limêja fecrê lê aniye. Lê mezhebê Henefî ji xwe îtîbar nake ku nêt esasen wicûd jî jêr hebe. Yanî bes e ku tu roja meha Remezanê ku tu xwe dûrî muftîrata bikî ew îtîbar dibe rojî. Sebebê wê jî ew e, delîlê wan e, hedîsa ku Îmamê Buxarî rîwayet dike ji Muawiye ku Pêxember eleyhîsselatu weselam gotiye, Eyyuhennas, roja Aşûrayê ye, Pêxember eleyhîsselatu weselam gotiye, Gelî xelkê, îro roja Aşûrayê ye, Xwedê Teala rojî girtina wê li ser we ferz nekiriye, lê ez rojî digirim. Kesê ku bixwaze rojî bigire bere rojî bigire û kesê ku nexwaze rojî bigire bere biftirê. Feî mezhebê Henefî didê diyarkirin ku Pêxember eleyhî selatû weselam di vir de nêta xwe lê neanîbû û emrê sehabiya jî nekiriye bi nêtê ku rojiya xwe wextê ku bixwazin lê bigirin. Di vir de jî pirsyarekî dî heye gelo ka nêtek tenê kafî ye ji meha Remezana pîroz re yan jî her roj bi roja xwe gerek mirovê misilman nêta xwe lê bênê. Ulemaê me du qism in. Mezhebê Malikî dibêjê nêtek destpêka Remezanê de kafî ye ji meha Remezanê hemikî re bi şertê ku ti fasil nekebe nabeyna wan rojiya de. Ji ber ku îtîbar dike ku meha Remezana pîroz heme bi tevayî wekî îbadetekê ye bi tena xwe. Lê bi şertê ku fasil nekeviye yanî bi şertê ku rojna tu bi sebebê bêlimêjiya tu îftar nekê, rojna bi sebebê nesaxiyê tu îftar nekê, rojna bi sebebê seferê tu îftar nekê. Wextê ku însanek hebe rojiya xwe nêta xwe lê bênê û ti fasil nekevê nabeyna wan roja de, mezhebê Malikî dibêjê destpêka meha Remezana pîroz de nêtek tenê bes a. Lê mezhebê mey Şafiî û mezhebê mey Henbelî ku dibêjin rojiya Remezanê her rojek ji rojê wê na îbadetekî musteqil e bi tena xwe, îşê wê bi roja berî wê nîne û îşê wê bi roja piştî wê jî nîne û bi delîlê ku eger rojeke berî wê na muşkilek hebê roja mî ku îro ez tê de me bi rojî girtin Dirist e, yan jî îro min rojî girtiye, rojîkeke temam, lê sibe pirsgirêkek kete rojiya min de, rojiya min îro meqbûl e, fe ji ber vê yekê dibêjin rojên Remezanê her rojek rojeke bi tena xwe ye, musteqil e, pêwîst e ku her roj însan nêta xwe li rojîgirtinê bênê. Ev riknê ewil bû ji riknê rojîgirtinê re ku navê xwe niyet e. Riknê diduwa ku însan xwe biparêzê ji muftîrat e. Muftîrat jî ew in, ew ê ku Xwedê Teala dane diyarkirin di Qur'ana xwe yê pîroz de ku însan xwe biparêzê ji subihê, ji fecrê heta ku mexrebê roj herê ava, ewa ku ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Wekulû weşrebû hetta yetebeyyene lekumul xeytul ebyedu minel xeytil eswedî minel fecr. Lê di vê meselê de, mesela ku însan xwe biparêzê ji muftirata û ew muftiratên ku Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de jî behs kirine, ew ulemayê me tewessuh kirine gelekî tê de û her yek ji wana jî xîlaf ketiye nabeyna wan de. Di xeleka sibe de eger Xwedê Teala emir da me, em wêna jî baş ji we re şirove dikin. Heta sibe hûn bimêne di xêr û xweşiyê de. Ey şêxê min î şêx maşuq Ey şêxê.